Îsa dibe sedemê cudabûnê û Îsa jî dibe, Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim, lê ez hatime ku şûr bînim. Gelek mirov hene têne ba Xiristiyana dibêjin ava Îsayê Mesîh ha wisa dibêje û ez jî dixwazim îro vê tiştî şirove bikim û wek hûn zanin em gihîştine xwendinê Încîlê Mette beşa duhemîn hejmar 34 heya 42 de em ê bixwînin. Niha jî em ê çêrokê bi hev re bixwînin, guhdariyê me bikin ji bo em çêrokê baş fêm bikin bi hev re û em bereketê jî bibin û em wê şerê ser me de jî tê ji miletê ê ne xiristiyan ê ji olnê din fe em sekin şerê wan yanî rast e lê şaş e em ê niha zanibin. Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim lê ez hatime ku şûr bînim. Çimkî ez hatime ku dijrêberiyê bixim navbera bav û kur, dê û keçê, bûkê û xwesiyê. Dijminê mirov wê maliyên malê wê bi xwe bin. Yê ku dê an bavê xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayê min e. Yê ku kur an keçê xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayê min e. Û ew ê ku xaça xwe hilî nayne û li pey min neyê ne hêcayê min e. Yê ku ciyana xwe bibîne ew ê wê winda bike. Lê yê ku ciyana xwe di ber min de winda bike ew ê wê bibîne. Yê ku we qebûl bike min qebûl dike û yê ku min qebûl bike wê yê ku ez şandîme qebûl dike. Yê ku pêxemberekî ji ber ku pêxember e qebûl bike ew ê xelata ku ji bo pêxembera bistîne û yê ku mirovê rast ji ber ku rast e qebûl bike ew ê xelata yê rast bistîne. Û kî ku tasek avê sar bide yek ji van biçûkan ji ber ku ew şagirtê min e, bi rastî ez ji we re dibêjim ew tu caran xelata xwe winda nake. Em ê niha tek tek em ê tê re dakevin, hejmar hejmar em ê bixwînin û fêm bikin ji bo çi Îsa dibe sedemê cudabûnê. Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim lê ez hatime ku şûr bînim. Di vir de gelek kes hene tên şerê me dikin, dibê ava bibîne Mesîh hatiye şûr bîne ser erdê. Wate peyvê şûr yanî şer. Mesîh hatiye şer hîne ser rûyê erdê. Ne aşitiyê, ne silametiyê. Gelek şerê me dikin di vê peyvna ji bo vê peyvna lê ew netên çîrokê gî naxwînin eger çîrokê gî bixwînin nehên ba netên ba me û çimkî ew ê baş fêm bikin. Dû re Mesîh ji me re şîrove dike dibê çimkî ez hatime ku dij rêberiyê bixim navbera bav û kur, dê û keçê, bûkê û xwesiyê. Ji me re hewl dide çi şer keyn çê bibe dibê ew şera jê ki di nav malbata de çê bibe. Yanî ji bo navê Mesîh e. Û hîn ji me re hewl dide dijminê mirovê wî kî ye ev mirova? Ew mirove wê baweriya xwe bi Mesîh hînaye û diçe mal û mala wî jî baweriya xwe bi Mesîh nakin û li dijî Mesîh in. Ev problema ev şerayeke di mal de çêbibe. Yê ku dê an bavê xwe ji min bêtir hez bike ne hêcayê min e û yê ku Kur an keçê keça xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayî min e. Divê em Xwedê bi reqem yek in, hêjmar yek kemîn kin di ciyana xwe de. Ne em werin ez ji kurê xwe ya bavê xwe ya ji mirovekî din ji wî yanî yanî ji wî gelek hez bikim û Xwedê jî ez têkime mertebê duyemîn. Wisa nameşê. Dibe Xudan cema yekemîn bê. Li vir Mesîh dibe eger tu ji kurê xwe ya bavê xwe ya kî bîye tu ji min bêtir hez bike tu ne hêcayî min e. Wisa fe heya heya em hêcayî Mesîh bin dibe Mesîh ê yekê bê di ciyana me de. Dû re dibe ew ê ku xaça xwe hilî neyne û li pey min neyê ne hêcayî min e. Î xaçe em zanin salîb e û dibe î ra neke û dî nenê ser xwe û dî min nemeşê. Fe ew ne hêcayê min e. Fe di vir de jî dibe em fehm bikin ne ku ino em salîbekî têkinê û ya jî yekî dînin ser piyê xwe û em herine kenîseyê werin mal ha wekê Mesîh di pirtûkê de gotî em wisa dikin na na wisa ye. Di vir de Mesîh li me dimîne ku yanî mişkilê bi te re çêdibin, çetinbîn zor tê ser ciyana te. Tehediyat in, pir tiştê yanî nexweş tê ser jiyana te. Yanî ruxmî wê tiştê dibe te dû Mesîh bimîne û dû Mesîh here, dû peyva wî here. Ev weteyê vê peyvnê ê Mesîh niha li vir gotin. Û dî rojê em ê bixwînin, dibe yê ku ciyana xwe bibîne ew ê wê winda bike. Lê yê ku ciyana xwe di ber min de Winda bike ew ê wê bibîne. Di vir de jî Mesîh dibe wî tim li ciyana xwe dinere, dibe ez ereba mezin bikirim yanî makînek mezin bikirim, dibe ez pere pir qezenc bikim, tim wana li ciyana xwe dinere. Dibe wî wana bike ciyana xwe winda dike yanî ciyanê wî bûşiye darê, dimire, darê cehenemê wanokî ye. Lê ê ciyana xwe ji ber Mesîh ve bide çi dibe ew Toliyê Mesîh dibe çi? Ew ê wê bibîne. Hewê ê jiyana ebedî a timî ê li ezmana û li ser erdê jî me em dibin û em li ser erdê dimirin lê em dû re bi Mesîh re li ezman ne. Fa wê lûmê dibe em timî li dû Mesîh bimeşin, em li xwe tim nenarin ev kêm û ev zêde ye û ev nizam çi bûye, timî li Mesîh biner, dû Mesîh here ji bo tu jiyana xwe winda neke. Wanokî Mesîh ji me dixwaze û ev Mesîh hewl dide ne ez ji oxlê xwe ji wan re hewl didim len û gelek hene naecibînin gelek hene dixwazin timî sûretê xwe bikişînin vîdûnê xwe bikişînin û xwe li milet bînin û em baş in û em nizam çi ne lê ew ciyana xwe de gelek rehet in erê û di vir de jî Mesîh ji me re hewl dide. Erê, dibe lê yê ku ciyana xwe di ber min de winda bike, ew ê bibîne. Ha wisa, eger ez ji bo Mesîh mirim, xelas, ez bi Mesîh re li ezman im, 100%. Dî re, yê ku we qebûl bike, min qebûl dike û yê ku min qebûl bike, wê yê ku ez şandime qebûl dike. Û di vir de jî em dibînin Mesîh dibe î we qebûl ke, min jî qebûl dike, çimkî ew di me de ye û me û mila mirova re kar dike. Ger te Mesîh qebûl kir, fet kê qebûl dike jî hîne wê Mesîh şandiye. Hova Mesîh hewl dide. Û yê ku min qebûl bike, wê wê yê ku ez şandime qebûl dike. Hev, tu Xwedê qebûl dikî û Mesîh jî peyva Xwedê ye û Ruhê Pêroz jî Ruhê Xwedê ye û ev hersêk yek in, ji hev naqetin. Fa Xwedê û peyva xwe û Ruhê xwe ve hersêk yek in. Û em zanin jî ku Xwedan bî mirov li ser erdê, bî goşt li ser erdê ji bo heqê gunehê me bide û der wanokî. Û yê ku pêxemberekî ji ber ku pêxember e qebûl bike, ew ê xelata ku ji bo pêxember ji bo pêxember bistîne. Û yê ku mirovê rast ji ber ku rast e qebûl bike, ew ê xelata yê rast bistîne. Di vir de jî Mesîh ji me re hewl dide. Dibe mirovêt pêxember. Gelek mirov hene nav me de pêxember in. Ew dû Mesîh dimeşin û em hemû em giştik yanî em qedîsîn pêxember in em gişk ne. Fe Mesîh dibe eger tu alî wî bike, tu xizmetê wî bike wê xilatê êkê were ji wî re, wê mukafeê êkê were ji wî re tê ji te re jî. Xwenokî, nefs wê êkê were ji wî re tê ji te re jî. Û wê mirovê rast te dibîne û te dibe ev mirova rast e, dû Mesîh dimeşe, ciyana xwe gîdayî Mesîh, tu xizmetî wî jî bike, tu vê re alî wî bike ciyana wî de, ey tiştekî tu xizmetî wî bike, ew mukafeê êkê were ji wê mirovî re tê ji te re jî. Wisa der nidin de Mesîh dibe tikê ji îkêlak xwe hez dike wekî tu ji xwe hez dike fe vê tiştî Mesîh ji te dixwaze. Ne te dî yek qesîs e ya mubeş mizgînvan e mubeşer yanî ya ey tiştekî din e murenê me çî ki dibe tu were bibe ha hava hane dibe ez ser wî re bim. Na Mesîh ji te dixwaze tu xizmetî wî bike. Wê mukafeyê hewa kê bibe tu jî dibe. Wê xilatê hew kê bibe tu jî dibe. Wek wê qon ser wê te dibe. Lê. Û dî rahîn dibe çi? Kî ku tasek avê sar bide yekî ji van biçûkan, ji ber ku ew şagirtê min e, bi rastî ez ji we re dibêjim, ew ê ew tu caran xelata xwe winda nake. Yanê di vir de jî dibe eger tu kasak av bêde wan, pêxemberê di Mesîh in, şagirtê di Mesîh in, ew mirovnê wan ê rast in, em gî şagirtê Mesîh in, fe tu hiro were bi min re hare ke, tu î kêlek xwe re tu hare bike, tu wisa kar bike, xelata te nêtê windakirin. Ava dibe ew tu caran xelata xwe winda nake, Mesîh te ji bîr nake, ê xelatê te li ezmên bi te de û ser erdê jî ciyana te qenc bike. Hiro Mesîh te wanokî dixwaze. Were hiro ji î kelak xwe hez ke wekî tu çûş xwe hez dike. Wanokî Mesîh ji te dixwaze tu ciyan bike heya heya xelata te bi te de. Te dît yek di tiştekî de xizmet dike, xizmetî wî bike. Ji Mesîh dibe eger te xizmetî wî kir, ew xelata Mesîh ke bi wî de dibe êkê qonde qon ser wê êkê bi te de jî. Fe tiştî cuda tune ye, tiştî çetin tune ye. Tenê dilê te Mesîh dinare, tu çawa ciyan dike bi dilê xwe mirova re û timî jî em dibên werin dilê xwe bi pirtûka pêroz bişûn, werin dilê xwe bi rihê Xwedê bişûn. Mesîh dibe dilê xwe bi peyva min timî bişûn wisa û tim dua bikim bila we ji rihê pêroz tije bike ji bo wîn di guneh wer nebin, ji bo wîn aciz nebin. Wisa wî nekanibin hez ji ê kêlek xwe bikin wekî çawa wî ji hez ji xwe dikin. Wisa Mesîh îro ji te dixwaze û zor û spas ji te re û em ê hevdeh vîdeoyê din de bibînin.